Hemed dema te xweş be tiştê herî balkêş tiştekî bi rastî jî pêşketî gava ku dibistanên ajokariyê li herêmê bêne vekirin. Lê em dixwazin bêjin hejmara jinan di vê dibistanê de bi çi rengî ye? Wela rast dem baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan bi rastî wekû trafîka kantona Firatê bê navber di nava liv û tevgerekê de ne di nava kolanên bajarê Kobanî û navçe navçeyên wê jî ku serrastbûneke di warî çûndin hatinê de di warî trafîkê de bidin avakirin ku taybet jî te behsa dibistana ya ajotinê kir ku di wir de jî perwerde tên dayîn ku kesên hane ajokariyê dikin yan jî kesê hane ku dixwazin nû xwe fêr bikin bi awayekî saxlem bi awayekî pispor fêrî ajotinê bibin da ku di nava kolanan de di nava ser riyên ku Kobanê de qeze çênebin ku bi awayekî saxlem çûndin hatina welatiyan bê parastin û zehmetî di vî warî de çê nebin. Yanî demekê me dît ku çawa li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî gelek qeze dihatin jiyankirin. Ew jî helbet di encama nepisporiya di warê ajotinê de bû, nexemxwarin ku di vî warî de lewra gelek qeze çêdibûn. Lê wekû trafîk her di nav vê xebatê de ye ku rê li pêşiya van qezeyan bigire, welatî bi saxlemî erebeya xwe bajon çûndina hatinê bi awayekî saxlem biparêzin. Lewra va xebatan her didin pêş ku dibistan di dibistanê de perwerde tên dayîn. Her wiha wekû bawernameya ajotinên şehadê siwaqa ku bi zimanê herêmî tê re jê tê gotin. Weyê didin mecbûr e ku her kesekî erbê bo jî şehada wê siwaqa hebe ku ya ajotinê hebe ku tê diyarkirin ev kes perwerdetî ye, ev kes dikare erebê bajo ji bo ku qeze çênebin û şaştî hane ku ser rêka çêdibin neyên jiyankirin. Niha ji bo bêtir em derbarî xebata trafîkê her wiha bi taybet ya dibistanê jî nas bikin kêlek me heval Mihemed ew jî rêveberiya trafîkê ya kantona Firatê em xiratana we dikin heval Mihemed spasiya we dikin hûn kedekî gelekî pîroz didin xebata we ber bi çav e jî em dest bike dixwazin di warê dibistanê de hin tişta ji we nas bikin yanî dibistana we sala 2017 de we dest pê kiriye xebatekî bi çi rengî di dibistanê de tê kirin kî dikare derbasî vê dibistanê bibe kesê ku derbas dibe perwerdeyê xwe bi çi rengî dibînê. Na destpêkê em wek sîstema dibistanê giştî dibêjin na. Na kesê ku demê derbasa dibistana dibin gereke herî kêm temenê xwe 18 salî be. Destpêkê ofîsê me navendê me de hene. Navenda çawa ne? Em ê demê ku kesek dare muracaa dike ji bo teqdîm bike kesê 18 salî em bêjin îspatiyatê xwe şexsî tîne, sûretekî xwe şexsî tîne derbas dibe. Ew ofîsê me pelgeke didinê ki ji bo demê wî her ezmûnê xwe bike. Yanî di dîna heyvê de du ezmûn hene. Her ezmûnekê nêzî 250 kes derbasê dibe. Ew jî lijnake wê derê xas heye. Ew lijna di alî trafîka giştî de eyar dibe. Demê ku derbas dibe ew ya fehsî emelî em bêjin û nazarî jî tê de hene. Ji vê zêdetir niha em bêjin milî êhona perwerde dibînin. Niha perwerde timî heye. Zemanê xwe jî em ê mudeta xwe jî 25 roja heya heyvekê heye. Ew kesê ku dixwazin ê ku em bêjin ji binî de nizana ajotinê bikin yan jî em bêjin taybet em bêjin jin tên vê demê qeyd dikine. Ewna 25 roj heyvekê ho dikin. Taybet me de muderribê me hene em bêjin ê hene ku ser vî karî sekine hene di hundir medreseyê de. Di fehsî nazarî jî derbas dibin û fehsî emelî jî derbas dibin. Fehsî nazarî çi ne? Em bêjin mîkenîk. Em ê ew qit'eyê hene ku di hundir seyareyê de hene. Ewna ho dibin ew ê tiştî ka her qit'ak çi karî dike, karê xwe çi ye, demê ku seyare cihekî sekînî van re kê çawa sen zanibê etlê seyareyê xwe çi ye, wê ho dibin. Ê di diyan fehsê nazarî, fehsê îşaretî em ê hene. Îşaret çawa ne? Mesela na ser ya demê em dimeşin em dibînin yanî îşaretê sur'etê hene, îşaretê radarê hene, munatafat em bêjin demê ku kê lef bikê hene. Di wê de ho dibe wê tiştana demê ku zanibê esna wê îşaretê dibîne zanibê kê çi bi rêbazê sewarê xwe çawa bike yanî yan sur'etê kêm bike yan jî yan zêde bike yan jî bisekinê yanî gereke va tiştana kî zanibê. Demê wê çi ku ew xwe tilab em bêjin ho dibin va tiştana kî zanin bo ku em demê şehade bistînê zanibê her tiştî sîstemê û rê û rêbazê trafîk giştî zanibê. Heval Mihemed te behsa jin kir. Bi rastî di Kobanê de berê yanî jinekî ajokar te nedidî yanî hejmarekî heba jî pir pir kêm bû. Yanî te. Pir kêm te bidîta jinek erebeyekî dajê. Lê dema niha de bi rastî te yanî dema dadikevî kolanê bi dehan ajokarê jin dibînî. Ez dixwazim taybet te behsa vê bikî yanî çiqas hejmarê ajokarê jin derbasî dibistanê dibin, çiqas niha zêde bûye. Yanî ew bi xwe jî gavekî çiqas erênî ye yanî. Berê di Kobanî de ne dibistanê ajokarê hebû ne ew hebû. Ji ber wê ew derfet ji bo jinan nedihate vekirin. Niha bi vî rengî yanî di roja îro de derfetekî çawa ye ji bo wan çiqas baş heye? Niha bi rastî em kêfxweş in demê ku jin têne perwerdê ji bo dibistanê em gel kêfxweş in. Niha êjmara ku em bêjin heyvane yanî teqrîbîn em karin bidin nêzî si kes çel kes tê yanî heyvane tên derbasa fehsê dibin. Teban êjmarekî xweş e gorî Berê, niha ijmarekî baş e. Bi rastî kêfxweşiya me herî zêde çi ye, çawa ye? Yanî endamê ewna tên rastî hezkirineke ji wan bo tişî heye. Yanî demê ku şehade digirin jî rastî ne nû bes tenê ji bo muxalefetê trafîkê bigirin yan jî ji bo tiştekî trafîkê bigirin, hezkirinek heye ji bo hobine ajotinê fêr dibin. Yanî em gelekî kêfxweş bûn ji wan yanî. Ez pirsa dawî bipirsim ewel Mihemed yanî me behsa perwerdê û girtina şehadê kir, şehadê siwaqa. Yanî heger li ser rê Dema kesekî şehada wî nebe cezayê wê çi ye û çiqas girîng e kesê ku na îro bê şehada dajê herê wê dibistanê xwe perwerde bike şehadê bigire çiqas girîng e ku em rê li van pêşiya pêşî van qezeyan bigirin. Niha kesê hane ku şehada xwe mê tine mijî qoçana ajotinê tine demê ku ser rê were sekinandin erebê xwe heciz dibe. Sê roja. Piştre risûmê xwe hene. Demê sê roja xwe xelas bin gerek e derbase yekî em bê şehada xwe bê were wê serê jî bigirê. Yanî sê rojan risûmê xwe hene. Niha çiqas giringiya xwe heye rastî em karin bibêjin nisbî hewadisê hanê ku halê hazir dibe yanî piranî ji ber ku sîstema ajotinê nizanin. Demê ku darine medreseyê yan jî dibistana ajotinê wê demê hew dibin her tiştî trafîkê. Çawa bisekinin ne me got yanî çawa rê qut bikin, çawa rê reîsî rê fireyî ji hev derxînin ew dihêle ku sîstema trafîkê were naskirin. Di wir de qeze jî kêm dibin yanî. Ew banga me ji miletê heye hemû miletî me ku de berê xwe bide dibistana ajotinê ji bo ku şehada xwe bigire û ho bibe sîstema trafîkê. Heval Mihemed gelek spas ji bo te ku ev agahî we me re parve kir û careke din jî em spasiya we dikin wek ku trafîk bi rastî ji hûn kedekî hêja didin spas ji bo we hemî. Gelekî spas bo jî. Belê Aras derbarê dibistana fêrkirinê ya ajotinê li Kantona Firatê me dikaribû em van agahiyan ji bo we û ji bo temaşevanan parve bikin. Belê Mihemed gelekî spas ji bo te û mêvanê te ku agahiyên derbarê dibistana ajokariye bi me re parve kirin. Spas ji bo xebatê wan jî.